Esselamu Aleykum silav ji we re ji kenala zimanê îngilîzî. Wek ku hûn zanib dawiya her beşekî em ezmûnkî çêdikin û ev dawiya beşa dudiye vêca îro dersa ezmûn ye. Ez hîvedar im we lêvegerîn ji beş ji her du beşê ewilê dudiyê re çêkiye beyî hûn hatiwe vidê. Em ê ezmûn çawa nû we tê ez ê hin hevok dansa şaşî me hinê bi kurdî û hinekî bi îngilîzî. Yê bi kurdî bi devgî bi wergerên îngilîzî û yê îngilîzî jî bi devgî bi wergerên kurdî bê nivîsandin hema bes bi devgî. Deka em dest pê kin dê û vîdeo ranewestênin. Ha, ezmûn çanî? Ji mir komenta da binivîs ka we çawa çêkir. Eger we di wergiran bê tirs û bê ku dilê we lez lê de û hûn hisikin we ku hûn baz din ev nexwe ev derse hemî ketine mejiyê we de hûn pêk hatine ji beşa siyê re. Eger no dîsa vegerin we vîdeoya vegerinin û demê ez bê ji we vegerinin bi dengî bilind vegerinin wa hevoka ji ber taze bikeve serê we de. Çi pirsê we hewa hîn dikar ji mir vide yan jî ser Instagramê binivîs û hemî lînkê giring ez ê ji we bir description box û komenta yekemîn de me. Heta ez we bînim derskî dî dersa beşa sisiyê ya nuh roja sêşemê xwe dihis ke. Bimînin xêr û xweşiyê de û silav.